Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Weqfe me'a aye, em ser ayetekê bisekinin gelê misilmanan, Xwedê Teala çi dibêje? Dibê innellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ texâfû ve lâ tehzenû ve ebşirû bil cennetillezî kuntum tû'edûn. Dibê ê hanî îman bi Xwedê Tealan anî û ser şerîetî ku Xwedê Tealan daxistî meşiyayî û ser sinnetê Pêxember eleyhî selatû weselam meşiyayî, rindî kir, emel salih kir, nimiya xwe kir, rûcî girt, çi Xwedê jê hez dike kir, sirê sekeratê de melaîke dadikevin, metirs, ne ji mirinê bitirs û ne be'dî mirinê bitirs. Û poşmam nabî ku rindiya te kirî, boşê nare tiştek cem Xwedê Teala. Mizgînê cenetê me ji te re anî, xeman mexwe. Çi keramet e gelê misilmanan. Î dixwaze ku mizgîn werê jê re berî mirinê sirê sekeratê re wê xwe ji mirinê re hazir kê gelê misilmanan. Pê xwedî vê ayetê bê. Wextê sekeratên meleîke werin cem metirs, xeman mexwe. Te li dinyayê te nimî kir, te rûcî girt, te emel salih kir, çî Xwedê jî hez dike te kir, em ê cezayê te bidin ne xeman mexwe û metirs. Fe Xwedê Teala me bike ji ehlî vê ayetê, ew ê xwe ji qebrê re hazir dikin, ji axretê re hazir dikin, me neke însanê xafil. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.